Ajansa Qasiyonê Nûçeyan belav kir ku doh karwaneke leşkeriya artêşa Tirkiye derbasî gundewarê Hemayê bû serbar kir. Ku ew karwan ji 20 zirîpoş û otomobîlên leşkerî pêk dihat ji navenda wîlayeta Kilisê ya hevsînorî bi Sûriyê re birêk ket. Û li xalên çavdêriyê li her du bajarokên Morik û Şêrmxar li bakurê rojavayê gundewarê Hemayê bicî bû. Eman ajansê da diyar kirin ku piştî bi dawî hatina lotkeya çar alî di navbera serkirdeyên her çar welatên Tirkiye û Rûsya û Almanya û Fransa li Stenbolê ji bo gengeşekirina dosyeya Sûriyê û dîtina çareseriyeke siyasî ji bo krîza Sûriyê, ew karwana Tirkiye li gundewarê Hemayê bicî bû. Tirkiye û Rûsya rêkeftinek li Sûçê di 17 Eylûna borî de derbarî avakirina devereke bêçek navbera deverên dibin kontrola opozisyonu û rejîma Esed de li Idlibê bê serpiriştiya her du aliyan encam dan. Piştî encamdana rêkeftina kêmkirina astê şer li Sûriyê di navbera her sê welatên gerendor Rûsya û Tirkiye û Îran, artêşa Tirkiye ji destpêka sala 2018 a heta niha 12 xalên çavdêriyê li parêzgeha Idlibê ava kiriye.